Belê temaşevan hêja bêhtir rawestandin li ser vê mijarê li gel Ehmed Qasim çalakvanê siyasî ji Stenbolê li gel me ye. Kak Ehmed dema te baş bi. Dem baş serçavan. Kak Ehmed em dizanin ku Rûsya piştgiriya rejîma Esed dike, pişta wê digire, her wiha pişta her grûpekê ku nêzîkî rejîma Esed be dike. Di heman demê de Tirkî jî piştgiriya opozisyona Sûriyê û grûpên wê yê çekdar dike. Tu çawa li vê li vê lihevhatina ku di navbera du dewletên ku ev demeke di krîzeke diplomasî de ne, ev dewletên ku alîgiriya aliyên dijber li Sûriyê dike, tu çawa li vê lihevhatinê dinere? Belê, hûn zanin Tirkiye welatekî demokrat e di bingeha xwe de. Ê diya Tirkiye welatekî sermiyandar e jî, yanî tesîr dibe bi re'ya bazarê xwe, bi têkilî bazarê xwe bi derve re. Belê. Ew dorpêça ku Rûsya li ser Tirkiye biryar pê stand ev bû şeş heft meh. Bandoreke gelekî mezin da ser aboriya Tirkî, yanî gor şirovekarên aborî dibêjin li Tirkiya zêdeyî 13 milyar dolar xesaretê Tirkiye ji ser wê bandorê heye. Li vir jî bi wê yekê îcar fişarekî mezin xelkê sermiyandar ê Tirkiye da ser hikûmeta Tirkiyê ku çareyek Çareyekê ji vê meseleyê re bibîn. Yanî anha Tirkiya heta dawiya dawiya li dijî Rûsya nasekine heta bigihê astekî ku berjewendiyê Tirkiyê bikeve ber talûkê. Ji ber wê Tirkiye rêyek ji xwe re dît ku ji careke din vegerê bi Rûsya re pêwendî bike heta ku eger Ew bîr û baweriyê xwe yê ku pêşî dida, yanî helwêsta xwe ku Beşar nemîne, anha kanê bê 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 wê helbestê bi Rûsa re bide bisînê. Mane wa xuya ye Amerîka û Rûsya bi hev re krîza Sûriya bi rê ve dibin. Ber wê yanî Tirkiye jî li xwe dît ku ne yanî ne ne terefekî bingehîn e ku wek wek Sûrî li li me şoreşê dinêrin ew jî li şûnê Sûriya li şoreşê binêrin. Tirkiye em bixwazin nexwazin dewletek e yanî xelkê xwe heye berjewendiyê xwe hene ew jî berjewendiyê xwe diparêzin. Ji ber vê. Xwestin ji wê krîzê xelas bin, ji wê krîza aborî xelas bin. Ew yek, di du yanî ew gurintî ku jê re dihatin yanî tehdîdê jê re dihatin carek û di du sisê û teqînê li her cikî çêdikir. Ji ber wê jî yanî siyahet li cem Tirkiya 32% daket jêr. Ew dibêjin salê zêdeyî 35 milyar dolar vê ewê wan ji siyahetê heye, faydeyê wan siyahetê heye û anha ev ev sê mehê siyahetê eger wa bimîne bi hezaran otêl anha vala ne, ev jî bandora xwe dide ser hikûmetê yanî hikûmet hikûmetê bi xwe dike krîzekê. Baş e mamoste Ehmed. Li alî Rûsya û him jî berî xwe da Îsraîl jî careke din rêkê bi wan re veke û yanî xwe ji wa krîzê aborî xelas ke. Wek hikûmeta nû we jî bihîstî ku nameyek ji xwe re danî serê nameyê na wek navnîşana wî na wê nameyê dîsa Tirkî siyasetekê baş û ku dosta zêde bike û dijmina kêm bike. Belê mamoste Ehmed. Yanî Tirkiye xwe dibînin xwedî siyasetek pragmatîkî kanin di 24 saeta jî teqle xwe teqleyî alîkî din bikin. Bo vê me dît yanî bi telîfonekê. Belê mamoste Ehmed wê çi bandora vê hemahengiyê vê lihevhatinê li ser rewşa Sûriyê û li ser Rojavayê Kurdistanê hebe? Ji xwe muheqeq wê bandora xwe hebe li ser rewşa Sûrî bi tevayî yanî wê Rûsan tiştekî ji Tirka bixwazin. Bi min bi min tiştê ku ji Rûsa bixwazin wê di bercend tiştê Rûsya ji Tirkê bixwaze wê wê hinekî di bercewendî xelkê Sûrî de be. Yanî bi kêmanî Ew piştgirî xwe ji Îxwan Mislimîn re wê hinekî kêm bike, ew sînorê xwe wê ji tundrewa re wê bigire, belkî tevlî şerê li hemberî terorê bi şêwakî bîtir nav şer keve, şerê li dijî terorê. Lê tiştekê ana ez jî dibînim hinek kurdê me bitirsin ji wê ku wê bandora xwe li ser Kurdistanê Sûriyê hebe ez bawer nakim. Eger bandorek hebe bandorekî erênî ye yanî îcabî ye wê ne selbî bê. Yanî pêwendî Tirkiye û Rûsya bi pêş keve ji berjewendî ji pêşerojê Sûrî re wê baştir bê di bîr û bawerê min re. Anha tiştekî dîn heye projeyek Qeter dide pêş Tirkan ku serekê wê projeyê dibe Tirkiye mesela Kurdî li Tirkiye çareser bike. Yanî eger neke Tirkiye wê di krîze de bimîne û hinek dewlet hene dixwazin bi mesela Kurdî bilîzin û ji xwe re bikin kaxetek di tevlehevê de wê kaxetê bi kar bînin. Bo vê Qeter belkî elan nekirî lê di bin û bin re têkilî wan bi Emerî bi Tirkiyê re heye û îhtîmal e îhtîmal e nêzîk civînekê jî li ser vê meselê çê bikin û meselê Kurdî ale pêwendiyê Kurd û Tirkî û Ereba çawa bi hev re xweş bikin û ji ev mesela netewî a Kurdî gavekê pêş da yanî Belê peyama te gihişt. Belê. Mamoste Ehmed Qasim peyama te gihişt ji ber nebûna demê me em neçar in axaftinê te bibirin. Mamoste Ehmed Qasim çalakvanê siyasî ji Stenbolê til gel me bû gelekî spas ji bo şiroveyên te.